Digel hatina jimareka awareyan bo parêzgeha Duhokê û piştî hêrişên çekdarên DAIŞ li ser deverên wan, xelkê devera Beşîqe wekû hemî deverên dî awarey parêzgeha Duhokê bûyne û li avahiyekî li senterê bajarê Duhokê 80 xêzanên aware tê de akincîne û heyvane 250,000 dînaran wek kiriya wî avahî dene xudanî û daxwaz ji layenên peywendîdar dikin çareyekê bo rewşa wan ya aloz bibînin. من منطقة بعشيقة أتمنى من الله أن يكون عود السلام. Em xelkê devera Beşîqeyê ne û ji ber hêrişên DAIŞ zêdetir ji salek û heft mehane li Duhokê dijîn, aware bûyne. Rewşa me li vêrê neye baş e û rojane em pêtevî bi hemû pêdawîstiyên jiyanê ne. Daxwaz dikin ji hikûmetê û komelgeha nîvdewletî çarekê bo rewşa me bibînin û me divêt vegereyîne li ser deverên xwe. شكوا بالمنطقة أو ما صاير. أتمنى أرجع على بيتنا وأرجع على Hêvîdarên ji hikûmetê çarekê bo rewşa me bibînin. Em 80 xizan niyê di vê avahiyê de û bo êk jûr em 250 hezaran dideyn. Rewşa me di vê avahiyê de ya aloz e û me divêt vegerînine li ser deverên xwe û zarokên me biçine xwendingehan. Kesê hay ji halê me nîne. Daxwaz ji komelgeha nîvdewletî dikin di hewra me de bihêt. Herwesa akinciyên vî avahî daxwaz dikin bi zîtirîn dem deverên wan bihêne azadkirin da ku vegeriyêne li ser mal û milkên xwe. کەسێ عایل غرفەکە بتنێ دەنا و نەم مساعدات نینی نەم منظمە شغلەکی ناکەن شمەرە. ئیجا غرفەکە بتنێ 250 من ئیجاد ڕونیشتینە. يعني حتى جهه خانەی نظام تێدا چی بکەی؟ gelekî ژیانکە بزەحمەتە. ئێمە لەوێ دەرێ کە هەر ئاوارەکە خراپە gelekê کە وەسعی چاوارای باش نییە. هەروەهانەگە دامی ئەم داخوازە خۆش هەرێما کوردستانێت کن وش هەموو حکوومەتێت دووەلی کە مەناتقی مەشمەرە ڕزگار بکەن کە ئەم ڤەگرنە سەر جێ خۆ وارێ خۆ کە بسلامەتم بەعیشن کە لەوێ دەرێ هەموو ئەم بەرەنگازن و کە پێی ڕاتبی و کە پێی شغلی ئەم هەموو ئیجارا دەنە و هەم ئشلای منظمات و ڕێکخراواژی کە مساعدێت مە gelekê کەمت کن کە مساعدێت مە نینن کە مساعدە ئەمە بکەن و vî وەضعی vî ظروفی gelekê صعبە شمارە gelekê بزەحمەتە شمارە. Dê tê zanîn bo demê nêzîkî du salane jimareka mezin ya xelkê devera Şingar û Zimar û Beşîqe û deverên dî ji ber hêrişên DAIŞ malên xwe bi cihê layne û li parêzgeha Duhokê aware bûyne. Beyar Amedî, Badînan Sad, Duhok.